Li Tirkiyeyê hevserokê berê Partiya Demokratîk a Gelan HDP Selahattin Demirtaş gav nêzîkî 3 salan di girtîgehê de ye, pirtûka xwe ya duyem nivîsand. Ji bo danasîn û piştgirêjî li Enqere paytexta Tirkiyeyê parlamenterên HDP Ahmet Şik û Filîs Kerestecioglu pirtûka Selahattin Demirtaş a bi navê Debran imza kirin. Parlamenterê HDP Istanbulê Ahmet Şik da zanîn ku li Tirkiyeyê meseleya Kurd derbirîna fikr û ramanan e û Kurd îro ji ber fikrên xwe tên darizandin. Yani Kürt meselesi aynı zamanda bir düşünce ve ifade özgürlüğü. Mesele Kürt de hemen demede, mesele derbine azadiye fıkr ramaneye. Selahattin Demirtaşî, İroşber fikrin xoyen derbari mesele Kürt de digirdige hedeye. Halbet madhuat ku Demirtaş bu imza bıkra pırtuka xoye. İnşallah evji debibe. Alaqaya valatiyan jî, em gelike kef hoş kirin. Pirtûka Selahattin Demirtaş yanû ya bi navê Debran ku ji 14 çîrokan pêk tê û weke diyariyek bo dayîk û bavê xwe nivîsandiye, ji aliyê xwendevanên Enqereyî ve rastî eleqeyeke mezin hat. Bandûreke zûr mezin ser gelê heye, ser Tirkan jî, her wekî yên zanin vegerand ne Kirmancî jî, Soranî jî, ez borim dê vegerne Farsî zimanê de jî her wekî Îngilîzî, Fransî, Almanî jî hatiye vegerandin. Ew ve xuyatiye ve nişîdet ev mirovfe Yani ne kötünü siyaset madara zanı var. Siyasetçilerin bu kadar güzel öyküler... Emweki gele Türkiye'ye hinne bu ne ku siyaset medarek çirok, gotun u nivisen evka serkefti u bandor bi nivise. Demirtaş çiroken gelek serkefti u bi zamaneki bi bandor nivisandine. Bila kesayeteki usa girti nemine. Hem de hazin bura destek ama bir güzel Demirtaş'ta. Valla hem de hazin hani Merve'ki kuhendir da pırtuka bi nivise İrada halka ki, irada gelime ya. Hem de hazin hendir de ne başa Demirtaş. Hem hızlı gün Demirtaş bigce özgürlük akıda, bigce millet akıda, halka akıda. Selahattin Demirtaş, Türkiye siyaseti. Selahattin Demirtaş, de hılbjartinin siviyeki adar eda. Da diyakırın kodu siyaseta Türkiye'de aktoreke çıkaz diyarker u gringe. Pürtükin vijji vek siyaseta vi bi bandoru kalitene. Her vaha de 16 İlona sala 2017'den da Selahattin Demirtaş pirtûka xuya yekem ya binavê seher nivîsandi bû. Ev pirtûk hetan her ji bo zaravayên Kurdî, Japonî, Almanî, Fransî û Îngilîzî bi giştî ji bo 12 zamanan hatiye wergerandin û heta niha di sal 5000 jî hatine çap kirin. Vural Êrişmiş, Kurdistan 24, Enqere.